Dudu, Girîngî û maneya tasfiyekariya 2002 û 2004 an. Dîroka pkk dîrokeke ku bi tasfiyekariyê re meşiyaye. Pkk hê di qonaxa komê de bû tim û tim bi tasfiyeyan re rû bi rû bû. Her ku partî bi pêş ket, tasfiye jî berfirehtir bûn. Ya di navbera salên 2002 2004 an de qewimî ji tasfiyekariyê wêdetir şaxên komployê bûn xwe li hundir didan der. Ya rastî komplogerî û tasfiyekarî ketibûn zik hev. Ji hev nedihatin derxistin ka çiqasî bi zanebûn û çiqasî jî xweber bû. Ji bo ku mirov karibe ji hev derxe, zemîn, derfet û îmkan nedida. Ji ber zemînê xwe spartibûnê, kesayet di heman demê de karîbûn hem di nava komployê de hem jî di nava tasfiyekariyê de cih bigirin. Rêveberiyeke karibe kesayetên ji ber vî zemînî derketine holê li ber çavan bigire di asta heyatî de girîng bû. Min timî bala xwe dabû ser vê yekê û bal kişandibû serê. Dema ku mirov civakbûneke şorişgerî pêk bîne, mirov hûr û kûr serwext nebe ka ev çiqasî karekî zor e, ji civakbûna kurd pêkanîna rêxistin û tevgerê jî pir zehmet e. Di vê çarçoveyê de rêveberiya partiyê û rêxistina şer xwediyê wê bîreweriyê nebûn ka çawa li ser piyan têne girtin. Her wiha bi sedema ku ji qaşo çepgirtiya Tirk û çanda mezhebî ya dîrokî bi tesîr bûn, li cudahî û girîngiya civakbûna şorişgerî û çalakbûna wê serwext nedibûn û ji vê dûr bûn. Me ew ji nêz ve kontrol dikirin lewma neksa xwe ji me kort dikirin û qelsiyên xwe yên di vî warî de nîşan nedidan. Ji dil nebûya jî hewl dan li gorî hewaya rêxistinî tevbigerin. Li şûna ku disiplîna çalakî û rêxistinî weke pêdiviyeke jiyana azad bibînin û binirxînin, li pêşiya jiyana xwe ya keyfî weke asteng û kelemekê didîtin. Zihniyeta qebîlegirî û malbatgiriyê ketibû heta bi mejiyê hestiyên wan. Dema netiştikbûna ferz jî li vê zêde dibû, tiştekî mirov xwe zehmet lê ragire û îdare bike derdiket holê. Mirov dikare van xisûsên me jimartin hemûyan weke rastiyên giştî fêm bike. Lê eger ev hemû di demeke herî krîtîk a dîroka şerê gelê şorişgerî û PKK'ê de weke tevgereke tasfiyeyê û komployekê ketibin zik hev û pêk hatibin û bi vî awayî xwe ferz kiribin, hingê mirov dikare bibêje tevgera herî mezin a xiyanetê ketiye rojevê. Girîngî û cudahiya tasfiyekariya dema 2002 2004 an ji yên beriya xwe ji vê xiseta wê ya bi kok û xiyanetkar tê. Em bi nexweşiyek mîna ya di dîroka Kurdan de kronîkbûyî re rû bi rû bûn. Tevî têkoşîna îdeolojîk, rêxistinî û çalakî ya sîh salan, hişyarbûn û serîdana heman nexweşiyê tahlûkeyeke mezin bû. Şertên zeman û mekanê lê pêk dihat jî heta dawiyê derfet û îmkan didanê. Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê li Iraqê dest bi dagirkeriyê kiribû, akp jî weke şaxê xwe yên hundir hilbijartibû. Dîsa mîna di dîrokê de hewl dida tevgera Kurd bi awayekî yekalî manîpule bike. Ew hêza bingehîn bû ku li pişt şerê Gladyo yê li dijî pkk û li dijî min bû. Li ber destê wê hevkarên wê yên bihêz hebûn. Gladyoya Tirk ji nû ve pêk danî. Dema ev faktor hemû digihîştin hev, operasyonek di nava pkk de ferz dibû. Armanc ew bû operasyona dawî ya wan operasyonên berê jî ji derve û hundir ve hatibûn ferzkirin pêk bînin. Diviyabû armanca ku ev sîh sal bûn li pey diçûn bi cih bînin. Armanca operasyona klasîk a tê zanîn ew bû di nava pkk de ji xwe re aliyekî hevkar çêkin û pê aliyê din tasfiye bikin. Ev rêbaz di dîrokê de gelek caran ceribandibûn û pê bi ser ketibûn. De gelek caran ceribandibûn û pê bi ser ketibûn. Dema ku bi komploya mezin re li vê fikirîn, bawer kirin ku wê vê carê bi ser bikevin. Hêzên komployê yên di nava şerê taybet ê Tirk de vê carê di nava şemaya AKP'ê ya bi maskeya kesk de tevdigeriyan. Şaxên wan ên Kurd ji opsiyona federe ya li Kurdistana Iraqê ji wan re hat pêşkêşkirin, ji mêj ve ji bo her cure hevkartiyê amade bûn. Ji xwe ji sala 1985 an ve eşkere yan jî veşartî destek dabûn pêngavên Gladyoyê hemûyan. Îcar jî bi hêviya ji pkk û şerê gel rizgar bibûna çi ji destê wan bihata wê bikirana. Kirin jî her cure derfet û îmkan dan tasfiyekaran. Dil xwe de xwediyê para mezin ê mîrateyê bûn. Heyf û mixabin. Koma tasfiyekaran a xwe hem xwediyê rastiyê yê partiyê û hem xwediyê şerê gel dihesiban, haya wan ji wan tune bû ji kîjan efendiyan re xizmetê dikin. Hêmanên dogmatîk û muhefazekar ên tasfiyekaran ji xwe re timî weke sedem nîşan dan, ne xwediyê wê hêzê bûn ku karibin şexsî xwe biparêzin. Gav avêtineke dîrokî ya bi ser ketiye, Bi vî awayî bi destê xwe diqedandin û dixwestin dawiyê lê bînin. Lê mîrateya pkk mîrateyek welê nebû ku bi hêsanî bê tinekirin. Ji bo em baş fêm bikin ka pkk çawa ket vê rewşê, divê em hinekî li rabihuriya xwe ya nêz temaşe bikin. Serê pêşî di pêvajoya damezrandinê de ji ber nasnameya zirarlêbûyî û kêmasiya azadiyê kesayetên bêîradebûyî û kêm bûn, di gihiştina vê rewşê de xwedî rola bingehîn bûn, weke qelsî û zeîfiyeke giştî tesîra xwe kirin. Ji bo rakirina ji holê ya van kêmasiyan gelek xebat nehat meşandin. Her ku pêvajo pêş de çû qelsî û zeîfiyan xwe bêhtir nîşan da. Me heta bi kongreya 1986 an xwe li kadroyên di vê rewşê de gelekî ragirt û hewl da bi wan re bimeşin. Piştî ku me pêngava pazê tebaxa 1984 an bi zor û kotekî bi wan da kirin, di krîza 1986 an de xwedî helwestekê bûn ku mîna bibêjin ji vê bêhtir em nikarin bikin. Nexasim zêde ne rast bû ku mirov zorê bida kesên xwe weke kadroyên ji nifşê pêşî dihesibandin. Gelek caran me rola erka navendî dabû van kesan lê xwedî li berpirsyariyên xwe derneketibûn. Bihêlin ku ev kes bibûna afirîner, xwedî li yên amade jî dernediketin. Di serî de Kemal Pîr, Mehmet Karasungur û Mahsûm Korkmaz kengî namzetên fermandariyê yên hêvî ji wan dihatin kirin hatin bêtesîrkirin, bi namzetên kadro yên mayî ku mirov dikare wan weke nifşê duyemîn bi nav bike, Me naçar xwe li pêngava 1987 an rakişand. Hema bêje me bi tenê xwe da ber barê vê pêngavê. Heta dawiya sala 1992 an her sal ji hezarî zêdetir şervan û kadroyên hatibûn perwerdekirin, gurçûpêşkirin û ji aliyê malî ve hatibûn amadekirin, me ew veguhestin welêt û her cure destek pêşkêş kir. Li van hemûyan divê mirov desteka gel a qet nabe biçûk were dîtin û li derve derfetên bicîhbûnê û desteka dîplomatîk jî zêde bike. Li hundir jî li hemû herêman baregehan hebûna xwe diparast. Kengî namzetên nû yên fermandariyê yên me ew weke nifşê navîn bi nav dikir li ser van derfetên bêhempa rûniştin, mîna şêxê kerametên wan ji wan menqûl dest pê kirin bûn heyranê xwe. Ji wan webû ji nû ve mezinbûna tevgerê ji huner û jêhatîbûna wan e. Ya rastî rola pê radibûn ji rola bûka baranê wêdetir nediçû. Kengî kesayeta wan a qels bi kesayeta wan a bûbû heyranê xwe re bû yek, her ku çûn ketin nava kêmasiyên welê ku kadroyên nifşên beriya wan neketibûnê. Nifşên pêşî qet nebe pîvan û exlaqekî wan ê diyar ê rêxistinî û siyasî hebû. Li cem van kesên nûgihiştî û xeşîm ev jî tune bû. Eger piçek hebû jî li şûna ku şertên dijwar ên têkoşînê wan xurt bike, ew tune kiribûn. Her ku serokatiya li Rojhilata Navîn bi cîh bûbû û li hundir gel destek da wan, bêhtir ji ser xwe ve çûn, gewî û bitir bûn. Çeteya çaran di vê mijarê de nexasim li eyaleta Botanê serî dikişand. Yên ku diviyabû li zirar û ziyanên çeteya çaran bipirsîn û bêtesîr bikin jî xwe dan ber siya wan û li kêfa xwe nêrîn. Di serê van kesan de jî Nîzametîn Taş, Xelîl Ataç, Osman Ocalan û Celalê Şirnexî hebûn. Bi vî awayî qadên Botan, Behdînan û Zagrosê bi awayekî fiîlî ket bin bandora vê koma tasfiyekar. Eyaleta Amedê bû mîna gundikê Sakik û birayên ji malbata Çurkkayayan. Van kesan destekeke mezin a hêza kadroyî û destwerdanê pûç kirin. Bi îhtimaleke mezin Amed bû eyaleta pêşî ya ket kontrola JÎTEM'ê. Li Botan, Behdînan û Zagrosê jî xebatên hundir ên komplogeran û JÎTEM'ê yên xwe dispartin PDK'ê her ku diçû bi tesîr dibûn. Li Dêrsimê bi mirina Doktor Baran re ku rastiya vê bûyerê hê zelal nebûye, însiyatîfa hêmanên mîna Xidir Sariqaya zêde dibû. Tevî tasfiyekariyê şerê bêmane yê bi hêzên din ên çepgir re û kuştinên hewce nedikirin zêde bûbûn. Li eyaleta Tolhildanê, Mereş, Semsûr û dewrûbera wê, Terzî Cemal ango Elî Umircan, li eyaleta Mêrdînê jî Serhad, bi navê din Xidir Yalçin, meylên muhefazekar û tesfiyekar ên bi heman rengî serwer kiribûn. Li Rojhilata Navîn bi jî temê ve girêdayî serokatî anîbûn ber tesfiyekirinê. Komploya di serê çileya sala 1990 de rê li kuştina hevrê Hesen Bîndal vekir, di vê çarçoveyê de wê bi rola îmhayeke stratejîk rabûya. Tevî van meylên komploger û tasfiyekar jî têkoşeriya kadro, şervan û gel bi qehremanî mezin bû û xwe nîşan da. Lewma ji salên 1991ê ve li qatê dewletê hewcedariya bi diyaloga siyasî hat hiskirin. Lê xebatên gladyoyî û jîtemwarî jî bi awayekî ti pîvanê nas nekin bi tevahiya hovîtî û şîdeta wan xistibûn dewreyê. Derzeke cidî li nava dewletê ketibû. Di bin van şertan de ji serî ve hêmanên tasfiyekar xwe weke çetekariyeke eşkere yan jî bêhtir bi xasûkî ji binî ve xwe ferz dikirin û têra xwe bi gewdew bûn. Ji texmînên min ên şexsî gelekî wêdetir, ew qasî zêde lingê xwe radabûn, xwe xwediyê nû û rastî yê partiyê û gel didîtin. Gelekî gewî û bitirb bûn. Lê di heman demê de ji bo ku van helwestên xwe veşêrin gelekî bûbûn hoste. Ji bo derketina ji nava vê rewşê me serî li rêbazên klasîk ên partiyê da. Me bi civînên navend, konferans û kongreyan hewl da ji pirsgirêkê bibihirin. Me nûkirina komîteyan, ji nû ve destnîşankirina nûneran û mezinkirina hêzê weke çareserî dît. Diyar bû ku çareseriyên bi vî rengî aliyên teknîkî û rêxistinî bûn, bi van rêbazan mirov nikarîbû dakeve bingehên îdeolojîk û polîtîkên pirsgirêkê. Lewma ji bilî çend encamên şiklî rê li ber tiştekî venedikirin. Ya rastî bûyerên li pêş çavên me diqewimîn, ezmûna li Yekîtiya Sovyetê çawa li nava dinyayê pêk dihat di binyeya partiya me de jî xwe dida der. Sosyalîzma pêkhatî dawiya 70 saliya xwe de ji hev de diket û pkk jî ev yek piştî damezrandina xwe bi 25 û 30 salan dubare dikir. Eger bûbûya dewlet jî ji hevdeketinên bi vî rengî pêkan bûn. Modelên îdeolojîk û polîtîk ên xwe ji perspektîfa dewletdariya netewe rizgar nekiribin, bi awayekî binyewî bi pirsgirêk in, antîdemokratîk in û nikarin civakê bi awayekî sosyalîst veguherînin. Çi li ser bingehê dewletê dibe, çi jî li ser bingehê partiyê dibe, modelên bi vî rengî li gorî xwezaya xwe kesayet û elîtên desthilatdarî, yekdestdarî û destpotîk pêk tînin. Lê bi tasfiyekariya 2002 û 2004 re em li vê rastiyê bi awayekî dijwar serwext bûn. Xayînên tasfiyekar ne bi tenê ji rêûresma têkoşînê qut bûn, di nava xwe de jî ji hev qut bûn. Hinek hesabên wan ên taktîk û girîng hebûn. Berî her tiştî yeqîn dikirin ku rastiya serokatiya damezrîner bêtesîr bûye. Li gorî wan ti hêzê nikarîbû serokatiyê rizgar bikirana. Ji lewra ji tehlûkeya ji wî bihata xwe dûr dîtin. Di vî warî de hêzên xwe dispartin wan ew têra xwe piştrast dikirin. Duyemîn hesabê wan ê taktîk ew bû, kadroyên berê yên bi giranî aliyê wan ên dogmatîk xurt, tevî ku bi pîvan bûn, bêtesîr bikin û ji bo xwe wan ji pozisyona tehlûkeyê derxin. Ji bo vê jî amadekariyên wan hebûn. Gelek nirxên têkoşîn û partiyê di kontrola wan de bûn. Beşekî girîng ê kadro û şervanan ji rê derxistibûn. Bi salan xasûkî û qurnaziyên di nava refên têkoşînê de ceribandibûn, ew li jor digirtin. Ya sêyemîn xwe weke xwediyê rastî yê tevahiya nirxan dihesibandin. Ma ne wan şermeşandibû, gel û şervan bi wan bawer bûn, serokatî jî di navê de bi tevahî nifşên berê bi rola xwe rabûn û lewma diviyabû êdî li aliyekî û li cihê xwe rûniştana. Weke kesên aqilkemaliya xwe ispatkirî, diviyabû wan her tişt kontrol bikira û heqê wan bû ku ew bibûna xwediyê çalakî û gotinê. Bi rêwresmeke tîpîk a malbatgirî û mîratxuriyê hesab çêdikirin. Ya çaremîn, hêza ew rewa qebûl dikirin û wan xwe dispartiyê lîberalîzma nû ya global bû ku li nava dinyayê serketin bi dest xistibû. Her çiqasî nezanê wê bin jî meyla neolîberalîzmê tam jî li gorî wan bû. Di bin van faktoran de zehmet bû ku bêne girtin. Ji xwe êdî derfetên pêkanîna jiyana ferdî ya timî dixwestin bi dest xistibûn. Êdî kesî nikarîbû wan ji van eşqên wan ên nû veqetanda. Ji ber ku bibûya sedema jêkirina serê wan jî weke komên ji gelek jin û mêran pêkhatî wan hevdu direvandin. Di dawiya dawî de bi tevgereke xiyanetê ya bi heybet digihîştin wê eşqa bi salan bi hesreta wê bûn. Berê tim û tim revên îtirafkaran ên ferdî çêdibûn. Wan ev yek bi awayekî komî pêk anîbû, hem jî bi awayê tevgera nû ya lîberal pêk anîbûn. Bi vê karîbûn ber dilê xwe xweş bikin, rûyê xwe spî bikin. Bi riya tevgereke navdar a mîna pkk wê karîbûn xwe weke pêşnûmeyên lîberalîzmê pêşkêş bikirana û pere bikirana. Di serî de Komara Tirkiyê, Dewletên Yekbûyên Amerîkayê û alîgirên wê wê karîbûna xwedî li wan derketana. Li hemberî vê, di serî de kadroyên ji nifşên berê yên heta dawiyê rêûresma serokatiyê li ber çavan digirtin, Beşên ji nirxên têkoşîn û partiyê re bi hurmet bûn û bi pîvan tevdigeriyan, lê nikarîbûn ji dogmatîzmê bibihuriyana û gavên taktîk ên di cih de û di dema xwe de bavêtana, her çiqasî li dijî tasfiyekaran sekinîn jî di parastina nirxan de serketî nebûn. Di vî warî de gelekî bi qusûr bûn. Bi afirîneriyeke hewce nikarîbûn pêşiyê li tasfiyekaran bigirin û hesab ji wan bipirsin. Bi kêmasî, bi bêtevdîrî û şêwazê xwe yê tevgerê yê nedişibiya ti tiştî, derî heta ser piştê li tasfiyekaran vekirîhiştibûn. Ya wan kirî, bi awayekî şexsî namûsa xwe parastin an jî rizgarkirin bû. Dogmatîzm û kêmasiyên salan kiribûn ku bi awayekî naçar li bûyerên pêş çavê wan diqewimîn temaşe bikin. Ne di wê rewşê de bûn meznahiya pêla nû ya xiyanetê bibînin û li gorî wê tevdîran bigirin. Bi awayekî dişibiyan bermahiyên Partiya Komûnîst. Lîberalan desthilatdarî bi dest xistibû, wan jî temaşe kiribû. Rewşa derketibû holê encama sosyalîzma pêkhatî bû ku xwe di nava PKK'ê de nîşan dida. Hatîbû ku xwe di nava PKK'ê de nîşan dida. Lê tevgera me berdandî di wê xisletê de bû ji zû ve ji sosyalîzma pêkhatî bihurî bû û heta bi hîmên civakê rehên xwe berdabûn. Her çiqasî em ji sosyalîzma pêkhatî bihurî bûn jî xisletên wê yên cewherî xwe di nava me de niqirandibûn û bi cih bûbûn. Hem di warê hebûn û nasnameya Kurd de hem jî di warê asta azadiya civakî de pêşketinên mezin pêk hatibûn. Ne di tevgerê bi xwe de lê di rêbertiya wê de pirsgirêkan xwe dabûn der. Tevgerê zindîbûn û mezinbûna xwe dewam dikir. Eger rewş û pêvajo rast bihatan nirxandin, bi awayekî kes ne li hêviyê bû wê tevgera nasname û azadiyê bi hêz bibûya û gav bavêta. Min asta tasfiyekariyê jî li ber çavan girt û min weke dewama parêznameya xwe hewl da bi versiyona bi navê Parastina Gelekî bersivê bidim. Her çiqasî dema pêşî mirov li vê parêznameyê binêriya û bifikiriya ji birina rizgariyê ya gelekî heta ji avakirina wî gelî weke civakeke sosyalîst, ji komkirina wî gelî li bin banê dewleteke serbixwe paşve gav hatibe avêtin û pozisyona parastinê hatibe hilbijartin jî ya rastî rewş gelekî cuda bû. Maneya vê yekê ew bû, ji vegotina îdeolojîk me xwe nêzî rewşa berbiçav a civakî kiribû, bi vî awayî me dixwest ku em ji valatiya mezin a di navbera îdeolojî û pratîkê de çêbûye bibihirin û ji vê rewşa nakok xwe rizgar bikin. Vegotina sosyalîzma pêkhatî û heta ya sosyalîzma zanistî bersiva rewşa nû ya derketibû holê nedidan. Çawa ku li nava tevahiya dinyayê pêk dihat, ji hevdeketina di nava PKK'ê de jî mirov çiqasî hewl bida jî bi şêwazê berê pêşî li vê ji hevdeketinê nedihat girtin û nedihat rawestandin. Diviyabû aliyê îdeolojîk û zanistî ji nû ve bihata avakirin. Her wiha bi awayekî berbiçav rastiya gelê Kurd û qadên civakî yên azad dibûn, êdî bi şêwazên berê ne dewam dikirin û ne jî bergiriya wan pêkan bû. Ne bi tenê hewcedarî bi çalakî û vegotina nû hebû, di têgihîştina exlaq, siyaset û zanista civakî de pêdivî bi guhertineke bingehîn hebû. Pirsgirêk ne bi tenê xwecihî lê belê gerdûnî bû. Kengî mirov li ser disiplînên felsefeya zanistî û civakê diponijî, mirov têra xwe li pêdiviya veguherînê serwext dibû. Lîberalîzm tevî êrîşên xwe yên îdeolojîk hemûyan jî modernîteya kapîtalîst ketibû pêvajoya pêxîrtengiya herî mezin a dîroka xwe. Bi jihevdeketina sosyalîzma pêkhatî re stûneke wê ya bihêz qelibîbû. Ya rastî modernîteya kapîtalîst di şerê cîhanê yê yekemîn de ji hev de ketibû lê sosyalîzma pêkhatî temenê wê dirêj kir. Lewma ji hevdeketina sosyalîzma pêkhatî serketina lîberalîzmê nebû, berevajî ji mezhebê xwe yê herî bihêz mehrûm bûbû. Pir dirêj neajot ev yek hat fêmkirin. Piştî salên 1990 pêxîrtengiya ekonomîk bêhtir zêde bû û weke çare dagirkeriya Iraq û Afganistanê xistin rojevê û bi vê re hewl dan projeya Rojhilata Navîn a mezin pêk bînin û pir neçû pêxîrtengiya sîstemê ya ji avabûnê bi temamî xwe da der. Çîna ji sosyalîzma pêkhatî mabû jî wê nikarîbûya modernîteya kapîtalîst rizgar bikira, berevajî wê weke navenda hêzeke nû ya hegemonîk bi roleke bi tehlûke rabûya. Rewşa dinyayê ya nû ji ber modernîteya kapîtalîst bû ku dinyayê bi wê nikarîbû dewam bikira, ya din jî ji ber tinebûna alternatîfeke nû bû. Veguherîna di zanista civakî, siyaset, etîk û estetîkê de bi vê rewşa derketibû holê re têkildar bû. Hem sedem hem jî encama wê bû. Weke encam, ji aliyekî ve ji bo em destketiyên pratîk û berbiçav ji zirarê biparêzin me hewl da. Em modelên nû yên polîtîk bi pêş bixin, ji aliyekî din ve jî em di felsefeya siyaset û şêwazê jiyanê de li bersivan geriyan. Me bi tevahî xwe ji bûyerên îdeolojîk û polîtîk ên berê qut nedikir. Me xwe ji hêmanên dibûn kelem dişuşt û em bi hêmanên kêrhatî li bersiva pêdivî û pirsgirêkên derdiketin holê digeriyan û bi vî awayî ber bi pêvajoyeke mayînde û tasfiye nebe diberidîn. Nîşaneya vê yekê ya eşkere ew bû, me navê pkk ji nû ve li xwe dikir, me destketiyên gel ên di warê nasname û azadiyê de bi Koma Civakên Kurdistanê KCK'ê bi nav û berbiçav dikir. Bi vî awayî me hewl dida em hem rêûresmê hem jî guhertinê di qonaxeke nû de bi hev re pêk bînin. Bi vê parêznameya dawiyê me hewl da em bûyerên di vî warî de hemûyan ji aliyê teorîk ve rave bikin. Ji ber vê yekê min tercîh kir ku ez rewşa dawî ya parêznameya xwe ji roja derketina holê ya cinsê mirov heta bi civakbûna wî, ji şaristaniyê heta bi modernîteya kapîtalîst û ji wir jî heta pêvajoya modernîteya demokratîk tevahiya pêvajoyan bi nasnameya gelê xwe û kesayeta xwe re ji hev derxim û bi dawî bikim.